Jina ciwan Axîn Reşo 20 salî ye û di zaroktiya xwe de ji hunerê û stranan hez dike. Dema heft salî bû, bi piştgirî û pêşengtiya dayika xwe dest bi hunerê kir û bi wê re derbasî navendeke fêrbûna stranan bû. Axîn Reşo yek ji endamên yekem ên navenda Tevgera Hîlala Zêrîn a bajarê Helebê bû. Di nava koma Şehîd Vejîn de xebatên xwe yê hunerî dewam dike. Sala 2022 yan û heta roja îro gelek stran gotin û beşdarî gelek çalakiyan bûye. Axîna ciwan rêwîtiya xwe ya hunerî û astengiyên ku li pêşiya wê derketin wiha ji qenala me re tîne ziman. Ê ku hêştî ez pêgînim vê rojê ew jî dayikê min bî. Ji ber ku min tim distira bes min nizanî stran û huner çi ye. Fêrî min kir. Fêrî jiyanî min kir. Min destpêkê ku min dest pê kirî min dest bi defê kir. Min li defê dixist. Piştî defê ketim. Piştî ketim min li êl defê xist. Û piştî êl defê niha bî du roj yanî min tembîr dayî dest xwe. Xwezî ez baman hemû Kurd bana. Axîn dibêje dema mirov bixwaze tu astengî wê nebe bend li pêşiya xwesteka mirov û hezkirina wî ji hunerê re, bi taybetî li pêşiya jina xwedî hêz û armanc. Yanî her tiştekî Ba me yanî pîşê me nabe bend. Yanî erê astengî mero dibîne mero reht dibe. Bes wextî mero tiştekî jî ser dixe mero wê rehtbînê xwe giş bîr dike. Ji her jinekî kurd re ku miro tu kes pîşê we nebe bend. Her civakek bi çand û hunera xwe tê naskirin. Civaka kurd jî û bi taybetî jina kurd bi huner, stran, deng û hestên xwe yên welatparêziyê bi vîn û hêza xwe ji her kesî re dibe mînak. Çepene da.